Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja, birayên ezîz, em di bernameke nû de li pêşberî we ne. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Xaliqê kaînatê di heqê kîbrê de bi vî şeklî gotiye. Dersa me îro di mewzûa kîbrê de ye. Kibir ka çiqa tişkî ne baş e. Em ê di heqê kîbrê de xeber din. Dî Xwedê Teala di Quranê de gotiye wela temşî fil erdî merahen innallahe la yuhibbu kulle muxtalin fexûr. Gotiye di erdê de li ser erdê bi kibir bi rê ve neçin. Bi kubarî bi rê ve neçin. Ji lewra Xwedê Teala Celle Celaluhu hij însanê ku kubar be û nefsa xwe ecibandibe, xwe li ser însanê dî mezin bibîne, Xwedê hij wan nake. Di ayetkî dî de Xwedê Teala Celle Celaluhu dibê, Seasrifu an ayatiyellezîne yetekebberûne fil ardî bigheyril heq. Ev jî yek ji cezayê kibirê ye. Kibir gelek cezayê îlahî jê re hene. Lewra gunehekî zehf mezin e. Îdî yek ji cezayê wê Xwedê Teala dibêje ew însanê ku kubar bên di erdê de kubariyê bikin, xwe ji însanê din meztir bibînin û însanê der û dorê xwe ji xwe piçûktir bibînin. Bi çavê tehqîrê, bi çavê piçûkayiyê li wa binêrin. Xwedê Teala Celle Celaluhu wan ji ayetê xwe men'i dike. Yanî ayetê Xwedê ku di erd û asîman de hene û delaletî ser ezameta Xwedê Teala dikin, însanê kubar vana nabînin. Wan ayetê Xwedê Teala nabînin ku ayetê Xwedê însan nebîne, îmana wî, hijêkirina wî di heqê Xwedê de kêm dibe. Ev jî neûzûbillah însan piyo piyo dikişîne yani dikişîne xerabiyê, dikişîne ku heq û hiqûqa îxlal bike û wan dikişîne neûzûbillah heta kufrê. Xwedê wilo gotiye, Seasrifu an ayatiyellezîne yetekebberûne fil ardî bigheyril heq. Ve qale teala, Xwedê di ayetkî din de wiha gotiye, Innellezîne kezzebû biayatîna westekberû anha la tufettehu lehum ebwabus semai ve la yedxulûnel cennete hetta yelicel cemelu fî semmil xiyat. Ewanê ku tekzîba ayetê me dikin, yanî ew ayetê ku Xwedê Teala di erd û asîman de delaletê ezemeta Xwedê we ya xwe te jî ayetê Quranê ku Xwedê di kitabê xwe yî semawî de şandiye, bilxassa jî Quran, însanê ku tekzîba wan bike, wan bawer neke, te dî di ayeta berê de me got, ê ku kubariyê bike, Xwedê berê wî ji ayeta divegerîne, ayeta nabîne, baweriyê bi ayeta nayne, ev cezakî îlahî ye, cezayê kibrê ye. Îdî însanê ku ayetê Quranê nebîne, ayetê ezameta Xwedê Teala di erd û asîman de nebîne, dolayısıyla ev ya dibe sebebê ku tekzîba wan ayeta dike. Wan ayeta baweriyê bi wan nayne, Tekzîba wan dike yanî haşa dibê ev ayet tune ne, ne heq in, ne rast in bi wî şeklî û kubariyê dikin yanî bi ji kubarî baweriyê bi wan naynin. Yanî dibê ê ku li pey Quranê diçin haşa, ê ku li pey ew kê diçin însanê bêqîmet in. Însanê piçûk in, însanê eqlê wa tune ye ya jî bi tabîra vêga dibê ji paş va mane, dibê gêrîcî ne bi tabîra tirkî. Dibê vana gêrîcî ne, vana hê di zemanê berê de ne. Bi wî şeklî wan ayeta yanî xwe eqlî dibînin, xwe ji wan diha meztir dibînin, ji vanê ku îmanê tînin xwe ji wan meztir dibînin. Weke ku yanî zehf. Di rêke zehf di xwediyê ilmekî mezin in, di rêke rast de diçin. Însanê der û dorê xwe weke ku di rêke şaş de diçin, bi wî şeklî xwe dibînin. Ev evê vî şeklê ha la tufettehu lehum ebwabus sema. Deriyê asîmana ji wa re venabe. Yanî deriyê enî emelê wan naçe asîmana. Yanî ew emelê wan ê ku dikin ew emelê wan qebûl nabe. Lewra însanê bi wî şeklî îmana wî tune. Ê ku tekzîba ayetê Xwedê bike, ayetê Xwedê pê bawer neke, ew însan îmana wî tune. Însanê îmana wî tune be, kafir be, Ew emelê kafira jî li ba Xwedê ne meqbûl e. Derî li pêşiya wa tê girtinê emelekî xêrê bikin jî ew emel qebûl nabe. Lewra ji bo emelekî însan emelkî xêrê qebûl bibe divê ewil îman hebe. Êdî ku wexta îman tune be însan çi emelê xêrê jî bike ew emel ba Xwedê ne meqbûl e. Yekê ku baweriya wî bi Xwedê û ayetê Xwedê û dînê Xwedê û kîtaba Xwedê û pêxemberê Xwedê û we îmana wî bi vatine be û wexta ku ê ku îman jî anîne wan piçûk dibîne, wan ji paş ve gêrîcî dibîne. Însanê vî şeklê hanêkê Xwedê deriyê asîmana li ber digire yanî emelê wî naçine asîmana, emelê wî qebûl nabin. Wela yedxulûnel cennete heta yelicel cemelu fî semmil xiyat. Ew însan daxilî cennetê jî nabin. Heta ku deveh di qula derziyê re derbas nebe. Ê tebî deveh jî derbasbûna wê di qula derziyê de tişkî ne mimkin e, mihal e. Ne mimkin e devehek rabe di qula derziyê re derbas be. Ji ber yanî mana vê ev e, yanî ev însanê hanêkê neûzubila ji ber ku kafirên ebedî naçine cennetê. Ebedî wê di ezabê Xwedê di cehennemê de bimînin. Ev jî ê ku dibe sebebê vê aqûbeta pîs, vê aqûbeta yanî fecî ê sebebê wê kibr e. Ê ku mesele em tev jî zanin, ê ku mesele şeytan xiste ku isyana Xwedê kir û bêemriya Xwedê kir û ji Adem re hurmet secde nebir, tevî ku Xwedê emir kir ku mesele ji Adem re secde bibe. Tevî secde birin ne bi secda limêjê, ev secda ku yanî hurmet, saygî, Yanî wî şeklê hanêkê. Tebî ev ya emrê Xwedê neanî cî. Çima xwe jê mestir dît? Ji ew kibir bû sebebê ku kete wê aqûbetê de û ku bû mesela şeytan û neûzûbillah ev qa însan jî birine dalaletê û êdî ebedî di ezabê Xwedê de bimîne. Êdî kibir wisa cînayeteke zehf mezin e. Yanî xwediyê xwe mehf dike, xwe tiştekî xwediyê xwe re nahêle. Di ayet kedî de Xwedê Teala Celle Celaluhu li ser însanê kubar dibe innehu la yuhibbul mustekbirîn. Însanê kubariyê dikin di erdê de, însanê der û dorê xwe xwe ji wan meztir dibînin û wan tehqîr dikin, bi çavê piçûkayiyê li wan dinêrin. Xwedê Teala hij va însana nake. Ê yekî Xwedê jê hes neke wî naxe cenneta xwe. Ê nekeve cennetê mutlaqa wê di ezab de di cehennemê de be. Çunku ciyekî dî ji xeyrî cennet û cehennemê tune. Yanî li axiretê cîkî dî ji xeyrî cennet û cehennemê tune. Ê ku neçe cennetê manayê wê di cehennemê de. Ê cehennem jî melûm e, agir e. E. Îdî vî şeklê hanekê kibir zehf yanî mesûliyeteke mezin e, cînayeteke mezin e. Însanê kubar ji gelek tişta ji paş ve dimînin. Îdî ev tiştê ayetê Quranê me xwendin di heqê kibirê de. Çend heb hedîsa jî em ê di heqê kibirê de bêjin. Lewra kibir en sebebê ku îro ev bêemriya Xwedê en zêde ku tê kirinê bi sebeb kibirê tê kirinê. Ev qas şer û qutl û qutûl û tiştê ku yanî îro di erdê de fitne û fesadî en sebebê mezin, sebebê meztir kibir e. Ji ber wê ka heceba Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem di heqê kibirê de gotiye çi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye men cerra thawbehu mexîleten lem yanzurîllahu lehu yewmel qiyame. Însanê ku ji kubarî cilê xwe wilo bikişîne. Yanî wexta wilo cilna ew ku li xwe dike forsê li xwe dike. Û wilo wa cilê xwe xwe te dî berê insana kiras li xwe dikirin filan dikirin. Wilo wa cilê xwe ji kibrê wisa bikişîne, xwe ji insanê der û dorê xwe meztir bibîne. Ev insanê ha Xwedê Teala roja qiyametê li rûyê wan nanêre. Yanî mana Xwedê li rûyê wan nanêre. Yekî meriv li rûyê wî nenêre mana meriv jê xeyîdî ye. Meriv ji ê jê dixeyîde meriv li rûyê wî ne. Ê ku meriv jê xeyîdî yanî mana xwe tela lê hatiye xezebê. Neûzûbillah insanekî Xwedê lê were xezebê ê ew jî tebî yanî ew tune. Ew insanê Xwedê lê were xezebê yanî xelasiya wî nakê tune ye cihê wî cehennem e neûzûbillah. Di hedîskî dî de jî Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem dibêje, La yedxulul cennete men kane fî qelbihî zerretun min kibrin. Însanekî bi qasî serê zerrekî zerrekî kibir yanî zerre en tiştê perçê piçûk e. Yanî di cîsma de perçê ku jê piçûktir tune ye ji wê re tê gotin zerre. Yekî ku bi qasî zerrekî jî kibir di qelbê wî de hebe ew însan naçe cennetê. Êdî wî hesabî bikin. Yanî însan bi qasî ku ji cehnemê direve, bi qasî ku ji agir direve, bi qasî însan ji ji şêrekî direve, gerek însan bi wî şeklî ji kibrê bireve. Yanî kibir lewra tiştkî zehf ew ke cînayeteke mezin e. Xwedê Teala Celle Celaluhu yanî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dibê la yedxulul cennete daxilî cennetê nabe men kane fî qelbihi zerretun min kibrin. Tabii van hedîsa em dibêjin de ne hedîsê zayîf in ha em şaş fêm fêm nekin. Ne ku hedîsê qîl û qal in zayîf in filan ev rîwayeta Müslim û Tirmizî ye sahîha Müslim de van hene di Tirmizî de heye. Ev hedîsê sahîh in yanî tiştê em ji hev dibin ya ayetê Qur'anê ne ji xwe kelamê Xwedê ye ya jî hedîsê sahîh ku kelamê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem in. Ji ber vê gerem xwe ji kibrê pir muhafaza yanî bikin. Di hedîskî dî de gotiye inna Allah awsa en tawada'u hatta la yefxara ahadun ala ahadin ve la yebgî ahadun ala ahad. Xwedê tewsiye li we kiriye. Wasiyet li însana kiriye, tewsiye li însana kiriye ku ji hev re tewadu'ê bikin. Yanî xwe ji hev re nizm bikin, xwe ji hevdu mestir nebînin. Xwe ji însanê der û dorê xwe xwe di ser wan re nebînin, xwe ji wan eqilîtir, xwe ji wan alimtir, xwe ji wan zanatir, xwe ji wan ewktir yanî mestir nebîn nebînin. Bi wî şeklî kiriye ji heta ku bi şeklekî wisa tewazu'ê ji hev re bikin ku kes xwe li ser kesî mezin neke. Yanî kes li ser kesî xwe fixur nifux yanî fixur ya bi mal e însan kî malê wî hebe dibê filan kesî ha fixur bûye yanî mana kubar bûye. Ya însan xwe bi malê xwe kubar dike ya bi ilmê xwe kubar dike ya bi xweşkayiya xwe xwe mesele kubar dibîne. Ê ev tiştê hanê jî tev jî ne malê meriv in. Yanî sebebekî ku meriv xwe ji ser însanê der û dorê xwe meztir bibîne tune. Çunku mal jî be Xwedê daye meriv. Eger Xwedê nede meriv, kes nikare bide. Yanî gelek însan aqilî ne, jîr in, zana ne, vir de dikin, wir de dikin, sibê heta êvarê ew dikin. Xwedê ji wan re li hev dû nayîne, feqîr dimînin. Û gelek însan hene yanî ti eql û jîr û zanebûn kewa jî tune ye, belkî tu li halê wan dinêrî li gorî însanê mesela dora xwe belkî budala tên hesabê ama Xwedê Teala rizqê wan fire kiriye daye wan yanî rizq tengaya wê fireya wê destê Xwedê de ye. Ji ber wê tişkî ku ne meriv dabe xwe Xwedê dabe meriv, heqê meriv tune meriv xwe li ser însan û der û dorê xwe, xwe li ser îbadê Xwedê, xwe li ser mexlûqê Xwedê meriv xwe mezin ke, heqê meriv tune. Ya jî îlm be, îlm jî Xwedê dide meriv. Eger zeka Xwedê nede meriv, eqil nede meriv, hafizê nede meriv, xeyret û cehdê, cehdê nede meriv, merivê ji ku îlmê bi dest xe û bielme û filan û bêvan. Ev jî yanî Xwedê daye. Tişkî Xwedê daye divê meriv xwe li ser însana fexr û kibir kibir neke. Weya xwe te xweşikayî jî be Xwedê daye. Wexta meriv ji diya xwe re dixuliqe, ne diya meriv meriv xweşik kare bike, ne bavê meriv kare meriv xweş bike. Çunku wexta meriv di rehma diya xwe de ye destê kesî nagihîje wir. Ne doktor, ne şû, ne filan, ne bêvan, ne. Dê ne bav destê kesî nagihîje wê dirê. Sadece Xwedê Teala di nava rehma diya meriv de Xwedê ew şekil daye meriv, ew xweşikayî be çi be Xwedê Teala daye meriv. Însankî ne xweşik jî be Xwedê ew însan wisa çêkiriye. Ji ber wê divê meriv xwî tehqîr piçûk nebîne çunku ne wî yanî ne wî însanî xwe wisa kiriye ne kesî dî kariye wisa wisa bike. Sadece Xwedê Teala wisa teqdîr kiriye. Ê meriv jî eger meriv xweşiktir be Xwedê teqdîr kiriye. Heqê meriv tine ye ku meriv rabe xwe di ser insana re bibîne çunku ne emeka meriv e. Ji bo insan xwe ser hevdu mezin nekin wela yebgî ehedun ala ehed kes ser kesî jî zulmê neke. Yanî zulm insan çima dike? Zulm insan ji ber ku xwe kubar dibîne zulmê dike. Yanî dibê ez ji filan kes meztir im, çima ewqa malê wî hebe êm tine be, ez jê diha eqilîtir im, jê ewktir im. Te dî bi wî yanî bi eqlê xwe yî şeytanî hîle dalavêrî vir de wir de kir, te dî ew malê ku Xwedê daye wî însanî ji xwe re dibe. Ê tebî ji xwe re dibe, zulmê lê dike, lê dike ku zulm lê kir, Xwedê dibîne. Ha ev tev ji kubariyê tên. Ama ku bê ew jî însan e, ez jî însan im. Yanî çi ferqek yanî ew keke wî meznatî ke min ji a wî meztir tine ye. Xwedê ew kiriye qismetê wî ne. Ez jî ji xwe re bixebitim, ji Xwedê bixwazim. Ê Xwedê Teala bide min jî. Ê ji xwe re ji Xwedê bixwaze, ji xwe re cehd û xeyret bike, ji xwe re keda helal bike. A bi wî şeklî wê Xwedê Teala mimkin e yanî wexta însanek wisa di hedê xwe de be mimkin e Xwedê Teala bide wî jî yanî. Ji ber vê yanî tewazu baş e, meriv xwe ji hev re nizm ke, xwe di ser hev re mezin nebîne, meriv zulmê li hevdû neke. Weqale eydan mesele yeke dî jî hedîske dî jî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye. Tabi ev hedîs jî Müslüm rivayet kiriye, Ebu Dawud Müslüm rivayet kirine. Mana ku em dibê Müslüm yanî îmamê Müslüm yanî hedîsê wî sehîh in. Ji nav hedîsa en hedîsê ku alima sehîh dîtine, rast dîtine hedîsê îmamê Buxarî û îmamê Müslüm in. Û Ebu Dawud Tirmizî vana ev yanî ya hedîsê wan ulema a sehîh dîtine ekserê wî. Tabi ê Müslüm Buxarî tev sehîh in, ê Ebu Dawud û Tirmizî wana jî yanî ekserê wan sehîh in, hinekê zeîf jî dibe ku di nav de hebin. Thalathetun muhlikatun sê muhlik hene. Bê Resulullah sallam gotiye sê tişt hene insan dibine helakê. Yani mana hem li dinyayê heyata wî mehf dikin, wî perîşan dikin, hem li axiretê jî ji cenneta Xwedê mehrûm dimîne û dikeve ezabê Xwedê de, cehennemê de. Welew yanî ebedî ji cennetê mehrûm nemîne jî mudetekî dirêj di ezabê Xwedê di cehennemê de dimîne. Yek jê ev e, şuhun muta'un ve hewen muttebe'un ve i'cabul mer'i bi nefsî. Yanî timayîkê ku meriv jê re îtaetê bike. Ew damareke timayiyê heye di însan de. Ew damar wexta meriv xwe bi dev wê ve berde û îtaetê jê re bike, meriv xwe mehf dike. Meriv dest dibe destgirtî, ku meriv destê xwe gava girt û ew kir, artıq hijêkirina meriv jî ji der û dorê meriv diçe. Însanê destgirtî be der û dorî wî jê hes nakin. Însan ji hij însanê camêr dikin. Çunku dibê el însan ebîdul îhsan, însan ebdê qenciyê ne. Yanî wexta yekî ku qenciyê bi der û dorê xwe bike, yanî xêr û xêrata li dor û sedeqa û filan û hediye li însanê der û dorê xwe bike, însan qelbê wî diçe serê, jê hez dikin, hurmeta wî dikeve çavê însana de. Bi wî şeklê hanêkê îdî timay dibe ku di her qelbê her kesî de hebe. Ama her kes xwe bi dev timayiyê ve naberde, wê bi timayiya xwe re mucadelê dike. Ayetê Xwedê, hedîsa tîne bîra xwe, ehkamê dînê xwe yê Îslamê tîne bîra xwe, tecrûbê tarîxê, tecrûbê mesele însana tîne tîne bîra xwe ku însanê destgirtî xel jê direvin daîmî di nav xelqê de bêhurmet e. Ji ber wê timayiya xwe re mucadelê dikin, timayiyê nakin. Welew dilê wan bixwaze jî, şeytan bavêje qelbê wan jî ama timayiyê nakin, xwe bi dev timayiyê ve naberdin. Xêr û xêrata li der û dorê xwe dikin, hediya didine wa, mêvana dihewînin, ewka dihewînin, mesela ew hevalekî xwe hene cîkî xwarinê mesela liqontekî falan ew perê wa didin falan dikin yanî destvekirî ne. Wilo ev însanê hanêkê ê destvekirî tabî ew ji vê helakê muhafazakirî dibin. Ê ku xwe bi dev timayiyê ve berde ku. Ew jî şeytan timayê davêje qelbê însan. Çunku Xwedê di Quran dibêje Eş-şeytanu yeidukumul feqre. Şeytan daîm feqîriyê tîne davêje qelbê we. Daîm we'd dike bi we re tîne bîra we feqîriyê, îhtiyacê we tîne bîra we. Gava hûn destê xwe davêne berîka xwe ku hûn xêr kiliyekî bikin te dî şeytan feqîrî anî bîra we. Te dibî filan îhtiyaca te heye, filan pere ji te re lazim in, filan îşî re lazim in, fê şûyê bûye tişt mişta tîne bîra însan. Wî şeklî însan cesareta wî dişkê û îhtiyaciya wî dikeve bîra wî û wî şeklî xêrê nake. Îdî însan hene û xebera şeytan nakin, xêrê dikin. Wî şeklê hanê ji wê helakê, ji wê felaketê têne muhafezekirinê, camêriyê dikin, însanê der û dorê wan hijwa dikin. Ve hewen muttebe însan jî hene li pey hewa nefsa xwe diçin. Istiraheta wan, kêfa wan, zewqa wan di kû de be, helal heram godarî nakin, xwe bi dev ve berdidin. Didine pey hewa nefsa xwe. Yanî te dî her însan hij huzûr û îstiraheta xwe dike. Her însan dixwaze tiştê xweş û ni'met û xwarin û şû tiştê ew ku filan bêvan. Ama ev heye meriv ji riya helal bîne mesûliyeta wê tune. Meriv ji xwe re di riya helal ji xwe re li îstiraheta xwe bi xwe bigere. Daîra ku Xwedê helal ew kiriye meriv di wê daîrê de bimîne mesûliyeta wê tune. Belê ku meriv ji daîra helal derkeve hema bira pere ji ku were bira were helal heram godarî neke. Weya xwe te bira îstiraheta milcî be hiqûqê kî îhmal dibe bira bibe. Çi wezîfê me dimînin îbadetê Xwedê ferz firûzatê Xwedê ser însan ferz kirine vana yanî godarî neke hema yê bira yanî hema bes bira yanî huzûra wî li cî be. Ha mesela ev însanê vî şekl şeklê hanêkê tebî diçine helakê. Hinku însanê ku bi ebdê nefsa xwe, hewa nefsa xwe, ew di rêke şaş de ye. Însanê di riya şaş û dalaletê de be jî neûzûbîllah ciyê wan cehennem e. Çunku gelek heq û hiqûqê însana me îxlal dike. Ê Xwedê, ê însanê derûdorê, ê dê û bavê xwe, ê mesela eqrebê xwe, ê zarokê xwe, ê filanê cîranê xwe heq û hiqûqa îhmal dike. Ve i'cabul mer'i bi nefsihî. Bî de yek jê jî ev e, Îcaba şexsekî bi nefsa xwe yanî xwe biecibîne. Yanî xwe biecibîne, xwe zana mesele bibîne. Însanê xwe biecibîne, xwe zana bibîne, ev jî dibe sebê kibariyê yanî însan der û dorê xwe xwe ji wan meztir dibîn dibîne. Bî de şikrê Xwedê jî nake. Çunku wê pay dide nefsa xwe. Yanî eger Xwedê mal dabiyê de weke Qarûn dibê ev ya min ji ji eqlê xwe min ev mal şarezatiya xwe ji eqlê xwe jêhatbûna xwe min ev mal bi dest xistiye. Eger mesele ilim be dibê ji xwe ez zehf zekî bûme nabê ev zeka kî daye min. Dibê ez zaf eqilî bûme nabê ev eqil kî daye min daye min. Xwe bi wî şeklê her tiştî ji xwe re dike mal. Ku ji xwe re dike mal, însanê xwe ji însanê dî meztir dibîne, însanê dî jî biçûktir dibîn dibîne. Bi wî şeklê hanêkê neûzû billah hijêkirina der û dorê xwe jî winda dike, hijêkirina Xwedê jî winda dike. Tebî ev jî dibin sebê helakê ku însan hem li dinyayê gelek zererê dibîne, hem jî li axiretê jî gelek ewk dibîne. Mesela Însan der û dorî wî mesela însanê ku xwe biecibîne îstîşare nake bi însanê der û dorê xwe. Yanî îşkî wî çêbe, bixwaze îşekî bike ha madî ha manewî ji ber xwe eqilî dibîne, xwe zana dibîne bi der û dorê xwe naşêwire. Heta hinek însanê dora wî dinêrin dikeve riya dinêrin ev însan di riya şaş de dimeşe wê vî îşî yanliş bike wê xwe mehf bike. Radibin lê nesîhet dikin, şîreta lê dikin, dibêjin yanî vî tiştî wiha neke, ev ti ya rast ev e. Şîretê însanê der û dorê xwe guhdarî nake, heta bi ser de jî xwe bi wa de hêrs dike. Bîna xwe teng dike bi wan re, ew dike, hûn çi zanin, hûn çi ew kin, hûn kî ne hûn hûn ji min re wiha dibêjin, hûn kî ne hûn rê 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 nîşanî bidin, eqlê xwe ji xwe re bihêlin, yan eqlê xwe yanî ji xwe re muhafeze kin. Vî şeklê hanê bêhurmetiyê dike di heqê însanê çunku xwe zana dibîne xwe eqlê ama paşê jî dikeve zerarê. Çunku însanekî ku îstîşare neke, şîretê însanê xêrxwaz jî godarî neke dikeve zerarê de. Însanê kete zerarê neûzûbîllah hem li dinyayê hem li axiretê heyata xwe mehf mehf dike. Îşte ev jî bi tabîra ku Resûlullah gotiye muhlik yanî însana dibine helakê. Ji ber vê meriv xwe ecib ewk nebîne, şîretê der û dorê xwe daîmî xwe muhtacî şîretê însana bibîne, daîmî meriv xwe muhtac bîne li der û dorê xwe godarî ke li wa bişêwire. Vî şeklê çunku Xwedê Teala jî emir kiriye we şawirhum fil emrî wî şeklî ew kek heye. Îdî tabî hedîske dî jî heye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dibêje. Tabî ev jî ev hedîsa hanekê li ser qenaetê ye. Dibê unzuru ila men huwe esfele minkum ve la tanzuru ila men huwe fewqekum fehuwe ejderu en la tezderu ni'metallahi. Dibê daîm li ê binya xwe binêrin. Yanî însanekî ku Xwedê Teala ni'metek li we kiribe, Xwedê Teala qenciyek bi we kiribe, ha ilim be, ha mal be, ha xweşkayî be, ha mesele eşîr û eqreba û zarokê zehf bin. Tedî însan jî hene bi zarokê xwe kubar dibin. Xwedê mesele gelek zarok dane we. Eşîra wa quwetlî ye, xwe ji însanê vanê ku eşîrê wan zeîf in ya însanê ku di bedena xwe de zeîf in, xwe ji wan meztir dibînin. Êdî Xwedê Teala Celle Celle ji bo însan ku bi wa tiştê xwe fexr nebe ewk nebe, gotiye li însanê biniya xwe binêrin, Ve la tenzuru ila men huwe fewqekum. Ê seriya xwe nenêrin çunku fehuwe ejderu ella tezderu ni'metallahi aleykum. Wexta meriv tabi ev hedîs yani ne ser kibrê ye ser qenaetê ye ama di vir re derbas bû min jî bi ji we re beyan kir. Mesele însanekî ku Xwedê ni'metek lê kiribe wexta ku li ê seriya xwe binêre wê ni'meta Xwedê piçûk dibîn dibîne. Yani yekî ku Xwedê Teala em bêjin mesela yani milyarek dabiyê de gava li ê ku binya xwe binêre ku wa ê ku milyarke wî tinê li wa binêre wê bê ya Rabbî şukur ji te re be va te milyarek daye min. Ama yekî ku 10 milyar, 20 milyar, 100 milyar Xwedê dabiyê de li wan binêre wê nimeta Xwedê piçûk piçûk bibîne şukurê wê nake süreklî wê bikeve hirsa dinyayê. Tabii ew jî wê berê wî bide riya heramî yanî. Çunku hirs ku ket qelbê însan de însan ji hirsê di daîre helal de namîne. Ekser însanê ku hirsê dikin helal heram godarî nakin dibe sebê ku dikevine yanî heramî de. Ê heramî jî mal mîrat bûne. Wexta meriv ket heramiyê heq û hiqûqê însana îxlal kir neûzûbillah ew jî paşiya wê felaket e, paşiya wê yanî uçurum e. Hadîskî de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye İza nazara ahadukum ila men fuddila aleyhi fil mali vel halqi felyanzur ila men huve esfele minhu mimma fuddila aleyhi. Bira mesela insanekî ku Xwedê Teala wî hinek mal dayê ya xwe artık nimetê Xwedê çi bin Xwedê Teala day mesela dayê de إذا نظر أحدكم إلى من فضل عليه في المال والخلق فلينظر إلى من هو أسفل منه ممن فضل عليه. إنسان جانت چهنك جفاتا. چهنك جفاتا نيرا هناك إنساني ولو زنگين هنا بريوا هنا فلان يا خط بلا ور حاصلي نعمتي خدي چبن لواد نيرا كي نعمتنا ما ظن لسرنا وقتاكو أو إنساني ولو ديتن برا لفاني كو Ji bo ku yanî ji bo nekeve bin tesîra wan de û wan zêde wan mezin nebîne, hirsa dinyayê nekeve qelbê wî de, wa ji xwe re neke nimûne, ji xwe re neke örnek, bira li vanê binya xwe binêre, eva însanê feqîr fuqarayê binya xwe binêre. Wexta li wa binêre wê halê xwe baş bibîne. Wê şikrê Xwedê Teala bike û yanî nakeve bin tesîra vanê dî de. Ya na wexta ku li ê binya xwe nenêre wê xwe li qarşî vanê dî piçûk bibîne ê be sebebê hirs bikeve qelbê wî de ew hirs jî însan dikişîne heramiyê de. Heramî ku kete heyata însan de artık duayê însan jî qebûl nabin ew êdî dibe wek agir û bikeve nav malê meriv ya bikeve bedena meriv de. Û dibe sebebê ku meriv yanî Xwedê muhafaze ke paşî aqûbeta meriv kotîye. Çunku însanê ku Xwedê lê were xezebê yanî îşî wî zor e. Vî şeklê hanêkê Xwedê Teala Celle Celaluhu selametiyê bide me teva. Ev programa me yê vê carê jî dawiya wê hat. Zemanê me nema. Xwedê Teala Celle Celaluhu tewfîqa me tev de ji a qenciyê re bide û me ji herama tiştê Xwedê li heram kiriye, men'i kiriye, nehî kiriye Xwedê me jê muhafaza bike. Me li ser îstîqameta dînê xwe û emrê xwe bihêle. Û hûn tev de hûn emanetî Xwedê bin heta nikî bernameke nû. Wesselamu aleykum werehmetullahi weberekatuh.